Ji bernama Koçkeç re çax û demê we baş bin temaşevanên hêja bernameyekî xwe de em dîs li pêşberî we ne. Wek hûn zanin civaka ma Êzidî tim behsa gelek fermanên ku bi serê wan de hatîn û ev civak, ev ol talan kirîn, wêran kirîn û di gelek qetlîaman re derbas kirîn. Her tim tê gotin ku 73 ferman, 72 ferman û fermana herî dawî jî bi 74, fermana 74 ya tê binavkirin. Îro di bernama xwe de em ê li ser fermanekê ji wan bisekinin û em ê wê fermana ku li Şengalê bi taybetî ji herêma Şêxan hetanî bi Şingalê fermana mezin ku tê gotin bi îjdeh tabûrê eskerê Osmaniya û paşayê Osmanî bi navê Omer Wahbî Paşa ku Şengalî jê re bi nav kin navê wî wek Firîq didin pêş em ê Hem behsa wextê wê fermanê û behsa ku di dîrokê de bi çi rengî li ser wê fermanê hatî nivîsandin behs bikin û her wiha stranek jî li Şengalê di wê demê de li ser vê fermanê li ser berxwedana civaka Êzidî ku li hemberî wê fermanê rabûn û li ber xwe dan û gelek qehremanê bi nav û deng ji civakê şehîd dan. Nava stranê de navê wan derbas bê. Heta di nava stranê de gelek tiştê dijî derbas bin ku tifaqa Êzidiya li Şengalê mixabin çê nebû, mixabin û Êzidî li wê derê weka du grûp di nava vê stranê de behs dikin. Em ê navaroka wê stranê jî şîrove bikin. Belê temaşevanên hêja mêvanên min li ba min rûniştî Mam Feramez, Dîroknas, nivîskar. Mam Feramaz tu bi xêr hatî. Spas, saet xweş. Mam Feramaz em ê îro li ser fermanekê ji fermanên ku li ser Êzidiya hatî me bas bikin, bi taybetî fermana Omer Wahbî Paşa. Belê. Em bes berî ku dîrek behsa wextê û sala û behsa vî paşa Osmaniya Omer Wahbî Paşa bikin, hinekî em pêşî Şingalê nas bikin û Şingal û herêma Şêxan. Dûrbûna wan ji hev û ji aliyê dijî va gava ku tu dibêjê Êzidiyên li Başûr hemû çik yekser hema Şengalî tên dîtin ka cihê wan hinekî em pêşî wê dê nas bikin. Belê. Şingal gelek cara wexta ku li cem kesna tê gotin Êzidiyê Iraqê tê naskirin Êzidiyê Şingalî ne. Lê ew bi xwe ne gelkî dirist e. Ji ber Êzdî li Şingalê li sê herême dimînin. Herêmek jî welatê Şêx, Şêxan û derûdorê wê û ya din herêma din herêma Beravê, Dêrebûnê û Şarya ewa gundê dê derûdorê wê û Xankê û herêma siya herêma Şingal. Lê cegotina Şingal bi serekî ji du tişta re tê gotin. Gotina Çiyayê Şingalê û gotina bajarê Şingalê. Lê ew ya dirustî herêma Şingalê. Herêma Şingalê bi xwe herêmka Feraha, herêmka Feraha. Ew herêm seranserî Çiyayê Şingalê dibêjinê herêma Şingalê yan jî herêma Çiyayê Şingalê. Qublet û Şemal yan jî rexê bakur û rexê başûr. Qublet yan jî başûr û Şemal Bakur. Vêce çiyayê Şingalê bi xwe dirêjbûn e, yanî dirêj û dirêj ji rojava heta rojhilat. Em li çiyê çavdêrin, li dîmen çavdêrin hal û em ê xweşik bibînin çiya go bi vî şiklî ya. Ji alî Şingal heta aliyê. Çiya ev alî aliyê kevê Sûrî rojava ya, ji rojava dest pê kê û lê dijî rojhilata. Ji rojava va Li vê dê digihê Sûrî. Taliya wê navê dibêjin Hêrik. Hêrikê Çiyayê Şingalê ew herêm ya Simoqiya ya. Di gundê Bara bi serekî gundê Bara tê de tê naskirin û di hêdî derbas dibe heta digihê nizîkî Herdan. Gundê herî tarî li Çiyayê Şingalê de ew dibêjine Herdan. Li banî ve dibêjinê Şemal û li binî de dibêjinê Qublet. Li seranserê vî çiyayî Dirêjbûna wî nêzîkî 13 heta 14 kîlometre bûyîne heftê û çend kîlometre in. Dirêjbûna çiyê nêzîkî 73 kîlometre 74 kîlometre ye û ferebûna wî nêzîkî 13 heta 15 kîlometre ye. Li baniya çiyê li vê dirê dera herî bilind dibêjinê bilindbûna Çilmêra. Dirêj bilindbûna wî jî digihê nêzîkî 1600 metroyî. Em bêjinê. Bînbûn yanî kumbir ê Çilmêra ê di wê dê de tê tê naskirin. Di Çiyayê Şingal dera herî bilind. Li Çiyayê Şingalê de jî gelek deverê em bêjin tê naskirin bi şikilkî gelkî yanî însanekî êzdî bawer nakim hebê ku li Çiyayê Şingalê yanî behsa Şingalê bikin wan devera nas bikî wek ka nimûne bêjin Şerfedîn yan jî ziyareta Şerfedîn mezarê Şerfedîn û ya din jî bajarê Şingalê Geliyê Kirsê ku tê naskirin titna xwe. Titna her kes zanî titna gelê Kirsê ya weke din jî Pîrexay yan jî kaniya Pîrexayê ji ber kaniya Pîrexayê Şîxa Dîkarî bi xêr wextê hat û derbasî Laliş bû pêşî hat Şingalê ber Şerfedîn hata Pîrexayê û ji Pîrexayê berê xwe da Lalişa Nûranî. Ev bi taybet li ser çiyayê Şingalê weke coğrafî. Ji aliyê din ve jî li çiyayê Şingalê gelek eşîr hene. Ne eşîrek di durustî hene lê gelek eşîrê cuda hene. Ji wan eşîrê cuda ê mezin gotê naskirin eşîra ciwan a. Eşîra ciwan dijî gelek bav in. Eşîra ciwan weke nimûna Hebaba, Delka, Meherka, Xalta, Misqora, Eldîna, Elî Sorka, Emera ev hemû çik jî şaxê yanî bavkê eşîra ciwanan a. Eşîra din ya Xurika. Xurika jî gelek bavk in, weke Simoqiya, Hesika, Cefriya, Helêqiya, Aldexiya, Korkorka, Mendika, Qîraniya ev heme girêdayî eşîra Xurikan a. Eşîra Siya ya Feqîra, eşîra Feqîra jî tê pênc bava tê naskirin, Mala Zero, Mala Şero, Mala Cindo, Mala Ûso û Mala Kako. Ev heme eşîr in lê gelek eşîrê din jî tê de hene weke em bêjin Çêlka. Eşîrê Çêlka û eşîra Reşka û eşîrên din jî di nav wan de hene, belkî navê wan di vê dê de di vê Ev hemî yê Şingalê ne, yê nê yê herêma Şêxan û wan ji xwe başqan e. Herêma Şêxan û herêma Şingal heta eşîr jî gelek jî nagin hev. Belkî eşîr in. Di wextina de hêsîr bûbûn ji ber fermana baz dabin çûbûn çiyayê Şingalê bi cih bûbûn, cih bûbûn. Lê hêma dîsa dît vegerin meselen em bêjin Xalta. Yan jî eşîra Çêlka. Eşîra Xalta û eşîra Çêlka em vegerînin, em ê eşîra Xalta vegerînin welatê Xalta. Li kudê welatê Xalta mê? Li herêma Xerza. Li herêma Xerza derûdorê Batmanê, derûberê Diyarbekir bi şêriyê li wa de dimîne. Ji wê dê di wextkî di wexta de ji ber dîsa fermana Bazana di wa de de derketina hin ji wan derbasî welat Şêx bûne û hin jî derbasî herêma Şingalê bûne. Eşîra Çêlka ew jî em zanin eşîra Çêlka jî gelek bavik in. Yanî bi taybet ez dikarim bêjim çar bavkê sereke ne ê eşîra Çêlka, Memila, Kelika, Şemika, Dasika yanî bi şêwekî reîsî şikilkî sereke çar bavê sereke ne eşîra Çêlka lê ji wa bavê Çêlka ku li Torê mînin û li Çolê mînin gelek ji wan dîsa ji ber fermana Bazana Çûna Çiyayê Şingalê û herêma Şingalê bi taybet û Welat Şêxa. Ji ber li gor dîrokê temamî de Çiyayê Şingalê û û Çiyayê Bagokê ev di kelhê berxwedanê ne ji bona Êzidî ya. Çilo berxwedanê ji ber Êzidî ew qewet nebû ku li hemberî dagirgera biseknî yanî ê dijmin biseknî yanî ê te'dî biseknî ew mecbûr bû xwe li derê asê bigirî. Xwe li ku dît girtin? Xwe li çiya girtin. Qism ki ji wan nî beş ki ji wan li derûdorê çiyayê Torê yani Bagok tê naskirin bi sereka Torê yanî bi şikilkî resmî em bêjin û Bagok qet yanî perçek jî ya û çiyayê Şingalê bêjinê kelha Êzdixan yanî kelha Êzdiya dîm tiştê ku heta serê Êzdiya û ji ber zilmê baz dan xwe li wê herêmê digirtin û hêdî li wê dê bi cih bûn û niha di vî şerî bi xwe de jî em ê bînin ku eşîra Çêlka li wê dê jî berxwedan kirine û eşîra Xalta jî li wê dê berxwedan kirine û ev eşîrê din jî gelek ji wan ji welatê din hatine li Şingalê bi cih bûne. Ev hal û em karin Şingalê kurtî nas bikin. Belê spas. Mam Firemez em dîrekt derbas bin mijara xwe ya fermana Omer Wahbî Paşa. Ev wextê vê fermanê kengî bû? Di wextê ferman li gor dîroka tê nivîsatiya nivîsandin tê naskirin dibê 2892 1893 ya. Yanî xwe dikê vê fermanê du sal girtine ber xwe. Ne di şev û rojkê de bi dawî bûya. Ji ber çi? Ji ber berxwedana Êzîdiya berdewam kiriya. Yan jî berxwedana Êzîdiya ku li ber xwe dana ne şev û rojkê bi dawî bûya. Ew mideka xweş berdewam kiriya. Wê jî Di pazdehê Nîsanê pazdehê Nîsanê di sala 1892 a wê şerê Êziya wan dest pê kiriya. Ew jî divegerihê tarîxa. Siltanê Osmaniya Evdilhemîdê Dua. Erê. Siltan Evdilhemîd. Ev Omer Wahbî Paşa ku li Şingalê navê wî Firîq Paşa didin pêş. Ev Omer Wahbî Paşa kî ye? Navê wî bi xwe Omer Wahbî Paşa. Nav tê lêkin Firîq Paşa. Gotina Firîq ritbeka eskerî ya. Erê. Weka bêjin general. Yanî bêjin tugay, yanî bêjin efser, yanî ev hemû jî ji van tiştan re tê gotin. Ew nîşanê wî, nîşanê wî nêritiba wî paşa ya û ritiba wî ferîqa, ferîqa yanî di cêj de, di cêj de nîşanê wî ê paşatiyê ne, ê ferîq, ferîq in, yanî ferîq niha berî marşal ferîq tê. Marşal ritiba herî mezin e di Di eskeriyê de bin were ya ritiba din ya firîq tê ji ber weke tê xweyakirin. Ser wî tenê sultanê dî heye. Ya sultan e dî ritiba herî mezin wê ji serok re bê serok ritiba mezin dîm ji xwe re dêlê ritiba di bin xwe re karî bidî yekî ji bi xwe lê navî bi xwe û li bo Omer Wehbî Paşa ew walî ji waliyê sultaniya bû ê Osmaniya hingî wî li Mûsil hikim dikir waliyê Mûsil bû. Duyî wextî de 1892. Mam Ferames eger gava em vegerin beriya fermanê, beriya ku Omer Wahbî Paşa Şingalê dagir dike, rewşa Êzidiyên wê herêmê çawa bû, halê wan çilo bû, wek qet lêkolîn kiriye? Wextê em ser jiyana wan bi çi rengî bû? Rewşa Êzidiya dîm Êzidî ji ber qirkirinê û fermanê xwe li cihê asê digirin. Wa û cihê asî jî dibîne cihê dûrî bingehê şaristaniyê. Ji ber wilo Êzidî em bêjin tacir bûn yan jî febrîqe çêkiribûn tiştî wilo wê nebî. Ji ber çi? Ji ber Êzidî bes armanca wan ku jiyana xwe berdewam bikin. Meîşeta Êzidiya bi sereka li ser çandiniyê bû û ser xwedîkirina heywana taybet pez. Pez. Yanî em bêjin di wî wextî de bazirganî mezin navê zêd derketibin yan jî kesî maldarî mezin belkî hebûn lê ew kesê maldar jî nikarîbûn heta êzîdî wextê bixwestina herin Şingalê wextê bixwestina herin Şingalê bixwe li gor me ji xelkê wê dî bihîstin xelkê Şingalê ew çûn cem yekî dostkî xwe Dostkê xwe ereb yan jî kurdî misliman cilê wan çefî egal yan jî egal bi xwe bi xwe re dibirin ta ji bo xatirê karin pê herin herin bajêr û vegerin. Ji ber libsê êzidiya kifşa libsê êzidiya duyî wextî de bi taybet kifş bû kirasê spî miqewir û serê wan jî kum hena kum hena kumê hirî yanî em beyînin êzidî bi şiklê xwe bi kirasê xwe ino ew êzidîna ji tirsa ewa newîrîbûn bista herin bajara wê çawa karibin ticaretkê bikin her rol bajarkî ji ber û meîşeta wan ne gelkî duyî astî de bû gotbêjê kes ne di halkê xweş de bûn. Erê Mam Feremez dema ku vî paşaya Osmaniya vî xwedê nenasî êrişî Êzidiya kirî ferqa karasat û fermana dawî ya sê tebaxê 2014 û ya vî eger em bidin ber hev evî ji şêxan dest pê kir. Belê. Û Daiş ji dawiya Şingalê dest pê kir. Cudabûna navbera van çi bû? Çima vî ji herêma şêxan dest pê kir? Daxwaza vî çi bû? Di gor. Ji xwe şêxan safî kir û derbasî Şingalê dibû. Li gor yek wilo aqilane ser meseleyê biştexilî dîm gereke yek li merkeza qewîn xî. Wextê merkeza qewîn tine bû yekê bifikrî merkeza bi din wê tine bibî. Lê ew tevkîra ku hat kirin di wî wextî de tevkîreke ne dirust bû. Ew bi xwe li Mûsil bû. Neqeba Mûsil weka bajar Weka parêzgah, weka wîlayet ji ber di wî wextî de Iraq sê wîlayet bûn. Mûsil yek bû, Bexda yek bû û Besra yek bû. Sê wîlayet bûn. Wîlayeta Mûsil, neqeba Mûsil bajar, neqeba Şêxan gelek devere de 15 kîlometre e. Yanî gelek nêzîk e pêve ya. Pêve ya. Erê. Ew nêzîkbûna wî a wî yek ya di diwa wî fikirî ino merkeza Êzîdiya ya dînî li Welatşêxa. Merkeza Dinê bir Laliş li wir a, Meclisê Ruhanî wir a, Mîrê Şêxa li wir a, bavê bavê Yextiyarê Mergehê. Yanî ev Meclisê Ruhanî hemû cihê wan ku diriya, cihê wan il Laliş a, il welatê Şêxa. Ewî fikir kir ku vê dê safî bike, mana wê Şingal safî kiriya. Lê vanê din. Vanî din sê heyva 80 de ewan tefkîrke cudatir jî hebû. Ewan dît ku qeweta mezin di Şingal de ya. Qeweta mezin di Şingal de ya. Wexta Şingal safî bibî hingî derê derê din çiyayî na. Şingal çiyayî ya. Derê din ne çiyayî na. Henî erda rast a. Ew erda rast wê karibin şer tê de bikin bi sehlî. Vêcî evan tefkîrik hebû, ew jî tefkîrik hebû. Ji ber lo Omer Wehbî Paşa pêşî derê xwe da, berê xwe da merkeza Êzdiyatî ya Lalişa Dûranî. Ma fena bes dema ku ev ji xwe dava stranê jî de gelek cara wek hebû her wiha Şengalî jî û Êzidiyê Şêxan jî heme çik behs dikin. Li Şêxan hinek Êzidî teslîm dibin û qulov bin. Navê herî li pêş Mîrza Beg e. Mîrza Beg tevlî 20 mezinê Êzidî ye li Şêxan ji Osmaniyan re teslîm dibe û ol diguhere. Bang li Êzidiya dike. Li wê derê ji xwe Êzidî qehremanekî gelkî bi nav û deng Şêx Kalo winda kin. Di dema ku ev Mîrza Beg teslîm bûyî bi rêya wî xwestin çi bikin? Pê niha jî min got, min got wextê ew dixwazin ku tişkî bistînin pêşî li dera qewîn didin ya ku karibin bandorê li wê civakê bikin yan jî li wê herêmê bikin. Ewan li kudî de li merkeza Êzdiyatî li Lalij de. Meclisê Ruhanî di Lalij de ya. Mîrê Şêxa tê de ya weka serokê temamî Ma fena bes telefonik telefona ma ma bi xêrî li ser xetê ya em ê piştre berdewam bikin. Bir temaşevanê jî niha li ser xeta telefona ma dîroknas û siyasetmedar Mam Xêrî Şingalî Ku bi xwe jî ji Şengalê ya, em ê du pirsan ji wî jî bikin. Mam Xêrî merheba ji te re. Merheba ser çavê. Dengê me baş tê te ne? Belê baş tê. Belê Mam Xêrî silav ji te re carek din û em îro bernama Koçka Çira mijara me Fermana Omer Wehbî Paşa ya ku di 1893 ya de li herêma Şêxan dest pê kirî heta bi Şengalê. Belê. Mam Xêrî di dest pirsa yekê de fermana Omer Wabî Paşa û ya sisê tebaxê 2014 tu bidê ber hev tu dikarê çawa binirxînî? Xwedê berî em em her du berawird bikin fermana sala 1892 ya Omer Wabî Paşa li Şêxan û dora 1893 li Şingalê û fermana me noma 2014 te bijnê fermana 73 berî em berawird bikin heta em tiştekî ji vê fermanê zêde bijin ka ev ferman çawa bû ji ber sê ferman rabû. Li sala 1891 Hikûmeta Osmanî diviya medresê dînî çê bike li gundê Êzidiya li devera Şêxan. Êzidiya ev ev dersê dînî bisilman bike. Êzidiya qebûl nekir. Ew bû li sala 1892 Emer Wabî Paşa gel kurê xwe Asim Beg hicûmî Şêxanê dikin û Bi rastî yanî bir roj hemû şewitînin. Her wisa Mîrza Beg gel 20 kesayetî Êzidî bi zora bisilman dikin û ew kesê dike miqawemê dikin hemû dikujin û ser dîtin. Yek ji wan Şêx Kalo ê Şêx Hesena bû. Navê li xwe da û serê wan kir ewa bû girtin. Piştî ke tezîr kirî gote wan avekê cendirmekî av û şekera xwe de daye pê. Piştî hingê Şêx Kalo kuştin. Yekî dî gonê Mîrzayî Şêx Mamid ew jî î Şemsanî bû, ew jî li şemê xwe kiriya û her bang kir hola hola tawsî milet heta nekî ser jî kirî jî her got hola tawsî milet. Piştî ke Şêxan bêserûber bû û gelek ji şêxan revîne Şingalê, ewe bû li sala 1894 li panzdeh Nîsanê ez bawer dikim çarşema serê sala êzdiya bû, Emer Wehbî Paşa hicûm kira Şingalê. Taban ne bes Emer Wahbî Paşa û eskerê xwe bûn belkû Ereb û Tirkmenê devera Mûsilê hemû beşdar bûn li vî şerî de. Li wî wextî Tivok Paşayî Metoyê Hisên ê Dumirî yê Misporya Paşayê Şingalê bû. Dawe lê kirin Meto Paşa got ez bi hemû haletî ez jî musteed im ez hemû Tiştî ji we re bikim bes ol nebê, mal bê, milk bê, zêr bê, zeger bê hemû ev bes nebe bes em ji me ve bin. Jî ve nebûn ew bû şer dest pê kir. Li wê şerî de kombûnek civînek hate kirin. Ew civîn li bin dara zivingê bû li milkê feqîr e. Mam Xêrî Mam Xêrî li wê civîna ku Sivokê Mato mezinê Şengalê bang li hemû berdevkên eşîrên Êzidiya kirî û li binê dara zivingê kom bûyîn. Di wê derê de di nava stranê de din pêş ku Êzidî bûn du grûp. Çima gelo bûn du grûp? Sedem çi bûn? Tu çawa karê binirxînî? Belê rast e. Bi rastî ji berê de Êzidiyên me yektir negirtîne. Bi hîç haletekî yektir negirtîne. Belê li civîna bin dara zivingê jor dî milkê feqîra ye, dareke berrî ye. Li wê dirê civîna xwe kirin nêzîkî 200 kesî bû. Wekî ê me to got ya Tawisî Melek ferman alî gundên me Cuwanebkê ve bê, ji alî şerqî ve bê. Ji ber me beranek negirt. Ji ber ke me ji ber ke xurtanî ev bênamûs e şer nake. Ev bi rastî dilê xortê xurtaniyê girt û aciz bûn. Got çawa tu xwe dibîjî? Got paşa dawê lêbirginê kir ji wan got axir xort aciz bû. Ew bû hinek jî riya nêzga bir teslîmî Osmaniya bûn û yanî bi rastî eşîreta Mentika û Estimokê zêdetir teslîm bûn. Îraniya şer kiriye û hibaba hibaba cana bûn û ji stranê jî de hatiye ji eva sirê sê roja dengê Siving ve Elî Axa bavê min Hemîd Gêdûka Xerbî nayê Elî Axa mezê Estimokê bû. Belê Cemiyetiyê jî ew ke şer kirîn Mihemayê Ebdê bû. Taban Mihemayê Ebdê Kurd kire ser kovkî li devera Bekirayê. Êkî Îranî pê re bû hate kuştin ê Îranî ê xurtî bû. Mam Xêrî tu karibe hinekî di wê derê de jinik Êzidî rolek gelek mezin lîstiya, berxwedanek mezin kiriya. Jina bi navê Zerîfa Ûsê, Zerîfa Ûsê hinekî tu wek malbat wê bidê naskirin û tu hinekî behsa karakterê wê bikî. Belê Zerîfa Ûsê ê Doxo ye, Bekira ye, ew jî ji Duana ye, bi rastî Duana giştî mêrxas in. Vêca jina canî vê jî jineke mêrxas e, ne bes zerîf e a Ûsê belkî dehan zerîf berî wiha hebûn wisa şer kiribûn. Belê Zerîfa Ûsê bi Mihemayê Ebdo re kir kire ser topçî û jê re hilhiland û ew bû sebebê ê ke zû Mihemayê Ebdo hicûm bike ser topê û topçî bikujê. Navê du jinidî jî li stranê de hatiye. Dibêje gula mezin danî te gula kiçik, ew gula mezin û kiçik jî gelek behsa Ûsê Mejdîn dike. Bavê Kemal diyar e ev her du gul ji binemala Ûsê Mejdîn in. Ew jî diyar e şahid in li şêr de yan li şerî de bûn ew jî behsa vî şerî dikin. Bêja heke em berawird bikin li gel vê fermanê û wê fermanê ev rastî fermana a îro weke fermana hingê dîsa yektir negirtîna û mixabin heke hingê êzdî du grûp bûn niha dibine deh grûp. Û mixabîn Şingal bûye weka mirîşkeke hêker ji xelkê re hêka dike. Xelk niha bazirganiyê li Şingalê dike. Belê li vê fermanê jina Êzidî dewrekî baştir hebû. Şûna ke yek Zerîfe û sê Doxo hebe li şerê Emr Wehbî Paşa de, li vî şerê Şingalê sedan jinî Êzidî weka Zerîfa Ûsê Doxo tevlî refê YPG û YPŞ bûn û bi rastî şerê xwe kirin û dîfaa şeref û namûsa xwe kirin. Bi rastî ev cihê serbilindiyê ji me re. Serkeftina Êzdiya ew e li yek bigirin. Heta Êzdî yek negirin bi zehmet e. Bi rastî ew ê dike dewr in li wî şerê ê berî niha de anîn. Navê di wan stranê de hatiye. Êk ji wan Mihemayê Evdo Babê Salih mezinê Hibaba bû. Her wisa Ûsê Mejdîn dewrekî baş tînê û Mîrzay Koçek û Mîrza Koçek şerekî baş li gelê Kur Mubarek dike. Mam Xêrî pirsa Mam Xêrî pirsa dawî goşte bikim. Wê jina Êzidî got nava wê berxwedan nava wê fermanê de berxwedanek pir mezin bi Mihemayê Hevdo û bavê Salih re kiriye. Çima gelo di van demê dawî de sedem çi bûn ku navê wê ji wê stranê hatiye dûrxistin û hêdî civak wek şerm dibîne ku behsa wê bike? Mana îro li Şengalê cenabê we jî da behskirin. Hêza jinê li Şingalê ava bûye. Ferqa jin û mêr di nava ola Êzdiya de nina. Gotina gotinek kevn heye ya civaka me dibêjin şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Sedemên ku ku digotin eyb e em navê wê nekin stranê ew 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 paşverûtiyan bêjin ji ku hatibû çima navê wê stranê hat dûrxistin? Rast e. Li hemû fermanan de dewrê jinê hebû. Û zîdetir ji mêr qurbanî dayne. Ji ber jinê gelek cara jin kete destê dijmin de. Yanî gelek cara jinê şerefa xwe ji dest dikir. Belê her car hindek jin peyda dibûn û mêrxasî dikirin. Vêca êk ji wan Zerîfa Ûsê Doxo bû bi rastî heqê peykerekî wê zêrî dête çêkirin. Mixabin civaka me Êzidî bes methê mêrik de gelek methê jinê nake. Te got mesele keye dijê sêr sêr e çi jin e çi mêr e. Belê vêca meseleke dî heye dijê heke gad mirê ker nidmînê heke mêrik mirê navidmînê. Vêca ewa rastî ew mêrê te Dewrê rastî ji ser re navê wan dibînê bes mixabin navê jinê nabînê. Paşa Min ez birayê xwe re bîjim min vî şerî de zîdetir hezar eskerî Emer Wehdî Paşa hate kuştin. 700 ji wî eskerî bi destê eşîreta Cane hatine kuştin li Mîrza û Bekira. Û li devera Solavê û 300 kesî dî bi destê xwerka hate kuştin. Eva bi rastî encamê şerê û ser jî zêdetirî bi Gêlûka Leylê û Mibarek û Bekira û devera Solavê hate kirin. Başa Mam Xêrî em gelkî spasiya te dikin ku tu bi rêya telefonê beşdarî telefonê bûyî. Em bêjin roja te mayî bimîne xweş û gelek spas dikin ji bo te. Ser çavê min efû bikin heta wexta ba min zêdetir ji we re behsa vê fermanê kiriba û gelek spasî we dikim hêvîdar im her serkeftî bin. Gelek spas û roj baş Mam Xêrî. Belê Mam Feramaz, Mam Xêrî jî gelek tişt bi rêya telefonê anîn ziman. Ji xwe pirsa min ji we kirî, Mam Xêrî jî di nava axaftina xwe de behsa wî Mîrza Beg kir. Ji wê derê em berdewam bikin. Kerem kin. Di stranê de hinek tedel kesna dibin ji xeyrî wan jî yanî ji xeyrî van kesê ku niha navê wan derbas dibin di stranê de di wan şer kiriya. Yanî weka te jî behs kir niha Zerîfa Ûso dengê behsa wê nehat kirin di stranê ser ku wexta ku yek li ser mijûl bibe xweşik yekê bîne dînamîkiya wê şerî dînamîkiya wî şerî bi rêya pîrekê çêdibê. Çawa? Em ê ez bêm bêhlin. ber dawî em ê behsa Zerîfe Osê pişt re bikin. Em ji herêma Şêxan ya Şêxan em çûn Şêxan Şingal. Ji xwe Mîrza Beg tevlî 20 mezinê Êzidiya li wê derê teslîm bin û evrin ji sivok ji sivokê Matojî daxwaz dikin ku teslîm bibin. Çi çêdibê? Ewan piştî ku merkez me got safî kirin, merkezên bingeha Êzdiyatiyê di Lalij de teslîm bû û hat kuştin. Lê bingeha Êzdiyatiyê teslîm nebû. Weke wan fikrî ne rast bû. Ji ber Elî Beg teslîm nebû. Elî Beg mîrê Şêxa bû. Mîrza Beg ji malbatê bû. Ji malbata mîrê Şêxa bû. Lê hema Elî Beg mîrê Şêxa bû di wextê Elî Beg Sêwasî. Heta natê naskirin. Ciya Elî Beg tirsiha ku ew jî weke Mîrza Beg teslîm bibê. Erê. Gotiye ku heke tu teslîm bibê û diyanetê Êzidiyatiyê tu bi der bidê ez ti care jî li te fihêl nakim tiştê ku min di ber te de kirî. Çi xwedîkirina min bi te re derî, heke tu şîr deyî, heke tu xwedî kirî heta tu mezin bûye, got ez qet li te fihêl nakim. Hingî Elî Beg gote ciya xwe, got dayê got ez ti care jî ola Êzidiyatiyê ez di ber nadim û teslîm nebû. Yanî serokatiyê teslîm nebû Êzidiyatiyê. Hinek kes welew got ji malbatkî Lê dîr hat girtin şandin Sêwazê ne? Belê sê sala bêhtir li Sêwasê ma nefîkirin. Erê. Ma nefîkirin. Piştî wê de safî bûn gelek kesê ji welat şêx baz dan. Ji ber fermanê qir bû weke niha. Çawa em bînin 400 hezar ji Şingalê baz dan û hatin Sûriye û Tirkiye û çûn mintîqa Kurdistanê wan û ê derkesî Ewropa bûn. Dîsa wilo ji mintîqa welat şêx gelek kesa baz dan. Meselen ji aliyê dinava gelek ji wan herêmê wê de eşîrê wê de baz dan xwe li ku dê girtin dîsa xwe li Şingal girtin. Derbas nebî derbas nebû ne Sûrî û ne Tirkî. Ewan xwe gihandin gelha ku tê de bên parastin. Hatin Şingalê. Îlim çû ji Firîq Paşa re got Êzîdiyê li vê dirê nehatin kuştin û misliman nebûn baz dan. Ku dê baz dan hatin çiyayê Şingalê. Rabû Firîq Paşa kurê xwe Asim û yekî din pê re bû navî Reşîd Efendî. Erê. Reşîd Efendî El Umerî yanî Reşîd Efendî Umer ew jî pê re bû ji Mûsil bû ew xwe ji Mûsil bû bi Asim re bû kurê Firîq Paşa ewan hicûm kir Şingalê. Wexta hicûm kirin Şingalê têk nik heq derneketin. Wextê heq derneketin hawar kirin bavê xwe dîsa got em nikarin yanî qeweta me nagihî got em êzdiya li vê dê safî bikin. Umer Wehebî jî bi xwe Qeweta dijî bi xwe re kar kir û hicûm kir hat Şingalê. Li gor Şingaliya dibêjin îjdeh tabûr hizkerê Osmanî tevî nef tevlî nefîhamaka giran ji ereban. Ne bes ereb tenê gelek kurd jî tevlî wan bûn. Ji bo em rast bin di meselê de ew kesnî ku mejiyê wan li gor em dibînin ne ne dirust e. Ne dirust e ji ber qewmiyeta xwe ne netewa xwe gereke ew tiştê wilo neyên kirin gore êzdiya. Ji ber êzdiyatî bingehka Wextê bingeha netewekê bê windakirin ew xwe zirara mezin li wê netewê bi xwe ya. Yani niha em êzdî winda bûn, em winda bûn. Lê li pey me wê çi werî? Li pey me netewek bi 40 milyonî wê heya. Ew ê bi ku da hêdî xelas bê. Ewan erebê der û dorî jî û ji ahlê Mûsil û ahlê Tilefer û heta niha êzîdî danûstandina wan yanî çavdeştina wan ji Tileferiya re ya heta niha ji çi? Ji meselê fermanê ku tehda herî mezin weke niha Di sê heyva heşta de Tileferiya çiqa te'de li Êziya kir, di sê heyva heşta de Tileferiya di hingî de jî dîsa bi Firêq Paşa re hatin hicûm kirin Şingalê. Wexta hicûm kirin Şingalê. Ya dawî yanî 2014. A 2014 Firêq Paşa şand ji Êziya re got va bibînin ma şêxan safî kir. Kes nema. Mîrê we me kuştin, şêxê we me kuştin, şêx Kal û şêxê Şêx Hesna kuştin, şêx Mîrza ê Şemsanî Mamik ê Şemsanî. Bi kurtasî em Şêx Kalo hinekî ew bikin ew Şêx Kalo li gorî ku Şingalî bi xwe jî dibêjin dibê hemû êzdî wê germa havînî kela germa havînî kom kirine bi çend roja av nedana wan. Şêx jî got kekê xêrî jî behs kir. Şêx Kalo jî av xwest. Av xwest ka hinek tu karî bi xwe bo. Erê av xwest ji bo heqaretê yanî ji bo bê bêmarîfetiyê Ji bo wî li darî milet bêqedr bikin av kirin potîna yekê esker. Potîn yanî şekal. Şekal e. Tanî anî jê re got avê vexwî. Ewî qebûan bi ser wilqa de jî qebûl nekirin. Tarîka her du kuştin. Şêx Mîrza jî û Şêx Kalo jî kuştin. Li gor min his kir ku Şêx Mîrza wextê ku kuştin serî wî, ez serî jêkirî jî û diştexilî. Digot hol hola Tawus Meleka. Yanî serî jêkirî jî ewî hê jî ola xwe Bi taybetî jî Şêx kê Êzidiyayê keskê extiyar e û li qasî çûk kin li dewrê. Belê ew divin yanî pê milet bikujin, bidemirînin, yanî xilas kin. Wextê hatin Şingalê şandin ji Êzidiya re ku werin teslîm bibin. Va ma bingih temam kir safî kir. Êzidî lev civîn derbas bû niha jî. Êzidî lev civîn tifaq kirin ka wê çawa bikin. Êzidî got em teslîm nabin. Piştî çend muzakere di navbera wan çûn û hatin de. Helbet çend ji wan re. Ha, ji xwe ev Êzidî mesela pir tiştekî pir ew heye dibêjin wê demê Sivokê Mato bi tercûman çû. Ev jî Mam Feramez didê îzbatkirin ku. Piştre em ê em ê biştexin ser vê niha ez xilas kim ez ê bînim çawa çû. Çi li gor min his kiriye ez pey meselê ketime min çawa his kiriye. Ewan şand ji wan re civîn êzdiya jî civîn ji xwe re çêkirin. Civîna êzdiya li gundê Bekira bû. Li gundê Bekira lev civîn hingî Firîq Paşa eskerê xwe niha herêm ket bêjinê Zorava. Zorava kirina mucemma Zorava li wê dî li wê dirê qeweta Firîq Paşa gahev Firîq Paşa du topa bûn. Topek li girê Xernûbî Til Xernûbî girê Xernû danîbûn û qesrek jî li qesrikê danîbûn. Du top bûn. Bi wa topa li Êzî Êzdiye da. Êzdiya tifaq kir nû Sufukê Mato bera bibê berpirsê vê vê meselê. Sufukê Mato serkêşiya şer kir. Şer kir û şerê xwe êzdiya berdewam kirin. Sifûkê Mato şand ji Firîq Paşa got tu çi bi vê zêra malê dinya em ê bidin te bes tu bela xwe ji me vekî. Em nebin nebin diyanetê xwe berdin em nebin Misilman. Cihê topa mam fira ez berî got pirsa xwe dikim cihê topa dikare wê xerîta xwe da tu carek Cihê topa li gor carek din. Yek vê dirî. Ew xerîta mezin ew xerîta mezin. Wê derê da carek din ber tam horê fam kirin top her du li ku danî bûn. Li vê dirî ev mentiqa ku em dibînin. Ev li vê dirê Qemerê re ew bika hilda. Mucemeyê ê ev li vê dirê Zoravaya. Zorava li aliyê Mûsil kevê ne Zoravaya. Zoravaya. Belê Zorava li rexê Mûsil ev Şingala ev Şingala. Tu karê hinekî ber Qemerê hildê man Feremez. Hewil ho vê cihê mecbûr bixwînim. Zorava erê. Ez mecbûr bixwînim. Ev herêma ev bêjinê Zorava. Li wir top Ev Zoravaya top kir li vê Danîbû Gilxernûk nêzîkî wan merkeza wî di vir de bû. Erê. Yanî bingeha wî ya leşkerî di vir bû û Ser topka din jî bazirganiya wî di wir de bû ya ser ser û topka din jî li qestirkê danîbû. Ev qestirk li vir a. Qestirk li vir e bin Şingalê re. Ji vê dê hicûm dikir ji Êzdiya li Êzdiya dixist û ji vê dê jî yanî ji xwe robanî li bi topa li Êzdiya dixist. Tamam. Ev Şingal ji xwe û ev û ev Bekiraya gundê Bekiraya ev gund mentiqa bijînê mentiqa ciwana. Mentiqa ciwane. Ev herêm ya ciwane, ev herêm ya Simoqiya ya gundê Bara. Ew Simoqiya ev geliyê Şiloyê ji xwe Şilo li vidiye. Ev weke min got dikevê Sûrî, Gola Xatûniyê yan jî Gola Simoqiya û ev şemal, ev qubleta û ev şemal ev hemû gundê Êziya weke em bînin çiyê de bûn. Hemû gundê niha ew kirine gundê bi komel yanî gundê bi kom li xwe hurbanî vê herêmê çê kirine. Kir û nekirin Firêq Paşa bela xwe ji wan nevekir. Mecbûr bûn şer bikin. Vêca kesê got şer da tê naskirin û hin navê wan mixabin heqê wan tê xwarin. Winda dibin em mecbûr in wan jî bînin ser ziman. Mesela li vê dê Mihemayê Evdo Hebabiya. Mihemayê Evdo bavê Salih Hebabiya ji eşîra Hebabiya ew ji gundê Qizilkenda. Ew xwe ji gund gund xwe ki Qizilkenda. Ê din Sifûkê Meto bavê Berces ew jî ji eşîra Misqora ya. Ew ji gundê Dihula ya. Elî Şingalî bavê Çûko bi navê Elî Şingalî ser ku Elî Şingalî hicûm kir ser topê. Erê. Wextê Sifûkê Meto hicûm kir ser topê ewî jî pê re hicûm kir ser topa din. Wan her du topê. Mihemayê Evdo. Mihemayê Evdo bakir baza hicûm kir ser topa el Qesrikê û Elî Şingalî jî bavê Çûko hicûm kir ser topa din. Û Mîrzayê Koçek ê feqîr e ji xwe ew ji feqîr e ya. Ewî jî şerkî gelek mezin kir. Di vê dê meselen navê Osê Mecdîn bavê Kekê Kemal bavê Kemal bavê Kekê Kemal carna dibêjî carna bavê Kemal dibêjî yani Osê Mecdîn ew jî yekî pîr bû. Pîr kij pîrê çêlka bû. Di wê wê wextî de ew jî li çiyayê Şingalê dima. Ewî jî tiştkî yani kar berxwedaneke gelek mezin kir lê heqê geleke ji van Tê xwarin ji wan weke niha behsa Zerîfa Oso ji ber pîrek yanî heqê wê bi şiklkî bi şiklkî gelkî xemgînî. tê windakirin. Ser ku weke min got dînamîkiya mezin ya vî şerî li ser pişta Zerîfê bû. Şerê giran ji xwe dikeve gêdûka. Dayê Bekira, herêma Bekira. Herêma Bekira sê şev û sê roja ev şer li vê Şer berdewam dike. Şer gelkî giran e. Erê. Hinekî em herêma Bekira nas bikin, mala Osê Doho nas bikin û em bêtirê dî bên ser qehremana di vê berxwedanê de ya herê mezin Zerîfe Osê. Belê. Em hêdî hêdî derbas ser xeritê jî me dît gundê Bekira dikeve şemalê Çiyayê Şingalê Rojhilatî Mezarî Şerfedîn nêzîkî Mezarî Şerfedîn e. Gundê Usiva, gundê Bekira, gundê Raşid ev hemû çik ciwana tê de ne. Ev hemû çik gundin ciwana tê de ne. Na ew kirina kom birina mucemea yan jî gundê komel ê herêma Zorava li wê dê ne. Exlebiya niha li wê dê mînin. Lê niha jî gelek ji wan vegerana dîsa li cihê xwe. Ez bêjim mam Feramez li vê derê em di navberê de em ê dostyekê dosyekê ku hevalê ma bi neviyê Zerîfa Ûsê bi xwe re Pêr axivîna û ew bi xwe jî hinekî behsa Bekireke û behsa Zerîfa û Sêkê ka em bi hev û dira temaşevan hêja li wê dosya xwe temaşe bikin. Qedîm e ez nizam tarîxa wê avakirina wî ez nizanim. A elo berî niha wextê hêviya me Xwedê û Şerfedî ye. Şerfedî ji Laliş hat. Hat Xilmetkareke bi xwe re anî, navê wî Xalid bû. Hata kire milet ji xwe re. Vêca Xwedê zaro danê kurêd wî Hesen û Hesên bûn. Xin û Xibş bûn, Ûsif bû. Bekir û Misqor bûn. Bekir û Misqor nejdaka wan bûn. Vêca Tadil Bekir kirin Nejdaka wan bû, milkê bavê nedanê. Vê carikê ço ba wekîlê Şerfedî ba min rebî. Daka wî ço bel gotinê Eyşê, Eyşkê. Go tiştik nedane kurê min bê xweyî kirina. Dikekê ber Şerfedî danê wezîn dika zeviyê ew danê û rezik danê go rezê sînkî her du binî bûn da ereb bikujin. Vêce daka wî ço ba midrebî pêşê mala Bapîr Axa bû. Wekîlê Şer'a Şerfedî bû. Go ev teadil kurkê min kene ku dê daka min ê ku herra şerqî kûr bimbarik ev kûrê ha. Kûrê Şerfedîye a. Go ha kûranika de go ka xanikî kurkê xwe tê çêka. Ku sêviya xwe ji Xwedê û Şerfedî dikim rojekê û çar cihayê Şingarê hemû bi tehliya kurê te çê bibî. Bica Bekir hat vê derê. Bica em mala Wusê Doxo tehliya Bekir e û em mala Xelefê Esên mala Zerîfke Zerîfke Wusê ew jî daka may bû Zerîf a. Bica li hat li vê ava kirin û heta niha bi Xwedê tarîxa wan nizanim ez bêje wextê Şerfedî hatî û heta niha ye. Vêca Ferman hatine ser. Camêrî dua lê kir. Êca li vê derê ew bûn mezinê Bekire bûn asê şeh û xwendkar. El ber şerê xwendkarî kirin û ecem jî kir himî. Xwedê jê re kir. Êca li vî Bekir ev Bekira wanî nav kiriye heta niha vêca ev xelkê alimê hat xwe pê digirt bû keleha xwîniya. Mala Ûsê doxo keleha xwîniya li pê re Berî hemî Wusê bû, pê re bû Mehmûd. Rehma Xwedê wan min cêt guhdarî, Mehmûdê Wusê, birayê daka me bû. Pêya li wextê Hafid Paşa hat ser, Hafid Paşa jî neşkênandin. Hafid Paşa şikest, bes gelek êxsîr birin. Hîn niha kêrtê ê dibirî hinek jî eşîra Bekira li wê hebî. Yanî Hafid Paşa ferman rakir. Aa, xwendkar got Hafid Paşa here got çayê Şingarê xerab bike. Xemî xerabeka. Bêje xwendkar ferman lê re kir Stenbolê. Yanî a ferman ji Stenbolê yanî Hafid Paşa Stenbolê hate ser Şingal. A xwendkar rakire ser a. Bêje wextê hat wêje çayê Şingalê barkî ji gotina ez zilamê hawîrî çayê Şingalê eskerê hatî hewek vê sîmê hawîrî çayê Şingalê hemî eskerê bi destê yekû digirt. Şerê wan çav bes delab zeft kirin av jê qut kirin. Bawer bikî bapîrê me, bapîrê bavê me Xelefê Hisên û Ûsê, Ûsê ew bû jew mamê Ûsê bû. Tê gelekî ji van de li Hesarikê te qulikê de bûn. Vêce tî bûn, ev şêv hatin çina qula kûr. Vê niha qulike li kûr e, rê eyaletê me hema tê hene. Keleha wan bû. Vêce Ûsê ku ez ê çim. A bikê ji bîrê înin bîrika li berdê bekir bîne bîra li xetenî. Bi cem mebreza ser bek hatin û ser mebrezê girtin. Mebrezê li ser bîrê girtin. Got Yanî eskerê Tirk a. A got qaçax ke hate avê. Ek hat girtin bine ba Hafid Paşa. Got tu ji kî tê ya? Got Hesarikê de bûm şkeftikê de got hatibûm avê. Dêne xwe de bapîr axa jî girtibûn. Pêşê mala min direbî. Vêca wîsî bi aqil bû. Vêca qumandarê cêş bû, paşa bû. Vêca got xeznika li vî geliyê Kurd e, xezna Êzidiyaya zêraya biçîn bînin. Got dê. Ha çon? Ev qulê de çok şikef bû veger ha hat ev kûr bû. Erz û eyalî tê bû. Vê carê veger ha hat te nanî got hinek li ser dênin nehelî got illa wekîl bê got kî wekîl e? Got got Salih Axa pêşê min rebî bû. Wê ew wekîl bû. Ew jî dixwest wî xilas ke. Vê Salih Axa hat ber te çawa kî te çi ji min got te? Got me bitem xwe xelas bikî. Î bi aqil bû her do çon ve de wextê bi qulê de çon ha ço û dîsa difetilî û çon û tûr nehatin. Silah berdanê fêdin nekir. Derê wê agir berdanê fêdin nekir. Rabû derê wê bera nicinîn. Zeft kirin û çon. Esker rabû ço. Bize pêşî çon dûr derkeftin. Hat dîsa keftina gundê xwe de. Niha ew şikefta li kur e? Mewcûd e rehser Bekir e. Herdî mitê haya. Ew mitê haya berê wî xerb î wê. Ev par kurê min ço tê de. Emer. Ha. Got eftarikî tê bû keftarik. Belê mamo yanî niha got ku gund hatibû valakirin ku piştî fermanê dîsa hatiye yanî avakirin. Berî çi re yanî gund hate xerakirin? Gund çawa çima xelkê gund Hêla û çona van gundê diyê deştê. Vêca hikûmetê tu qebûl nekir gundê qûntarê bin. Em hatin hebê dir ba çemê ji vira ber şarê me xanî çêkir babên me. Vêca ba mesela bi kira gelke dirêj e gelik û gelik a. Bawer bikî vêca ev wextê Hafid Paşa. Ez pê Hafid Paşa re ev gelkî dizanim ev çend sal e. Firîq hat telba dîni lê zîda kir. Hat û qebla danî sorax. Firîq yanî wî jî fermanek anî. Wî fermana wî a qehm ya bi zehmet bû a. Pêca Firîq digotinê Emerê Wehbî a. Pêca ewil wextê daka me bû daka bapîrê me Zerîfka Wîsê bû. Pêca telba dîn kir goya hûn bên dexaletê goya hûn bên bisilman bibin a. Bawer bikî Mehmûd got bavê xwe vey bên nimeta Banî sayê xwe kir got ha Firîq ez vî bitirme hesabê Firîq nakim. Ê carê Mehmûdê Wîsê bû hê nard gota Xelefkeja Şêxê Xatûnê bû. Got here bê ba Sivok Paşa bû serê çiyê bû Sivok. Ba Zerdeştê li wê derê bû Sivok. Ew Mehemaya Ebdo Xwedê wan mirê got here birehmînê. Camêr Xwedê dayî bûn a. Got me cewaba Firîq daye. Gota Sivok Xeleb gotê Xeleb Xeleb keje Şêxê Xasbiriya. Got cewaba Firîq danê bên nimet kire. Kî wetê Bekira Şêr. Sivok gota Mihemayê Ebdo got ez vê ez çi bû te vê tu here. Mihema got zî bêhtengim ez nikarim ku tu hatî ku tu ez Şêx Tîmîdê zîda xwe yîkim. Got ez diçim me Şêr. Bica Mehema hat, hespê sar bû wê derê hesp hat bî bekiray. Daka ma Zerîf çar kurî wê bûn û çar birayî wê bûn. Vêca birakî wê Mehmûdê Wusê mezinê hima bû û Hisênê Wusê bû û Eliyê Wusê bû û Ebdê Wusê bû. Ev birayê wê bûn. Kurê wê Qasoyê Zerîf kê bû, Seydoyê Zerîf kê bû û Ferê bû, Fera ev gotinê Ferê a û Bircûn bû. Ev kurê Bircûn kurê wê kiçik bû. Esker bija esker wextê hat ev ev tiji tiji esker hat. Daka min got got Xwedê Xwedê birayê min daka min dît ev birayê min ê min mêstir e. Got Xwedê eskerê vê re hat got ev çî ev çûkê hawa got çûkê hawa neşt telqa got min kuştin guroka. Got risasa min kuştinê hawa. Daka ma zerî li gund neço ku dest nanê va zilam va bipêjim nan çiyek bikim ew neço xula kurd e. Bêje ku ez her çar birayê wê her çar kurê wê ve sê kurî wê bircûnî kiçik bû bal min got ba daka xwe nasî. Em top danî ser vî qeracî evî û berdane gund. Bêje. Birayê wê û kurê wê hicûm danê. Dilê wê pê çok dêne xwe de ha mehema xwe de bera nîşke dî wê li serê hespa xwe girta. Î qelûnê vedixwe sebîlê yanî cixarê. Gotê bavê Salah got çe zerîfkê. Got ebro roja mêre roja sultanê êzdiye neaybeta xwe vê şêrî. Got ka kurû birayê te got hane ji pêşer te çona. Bircûn komê xwe berda da got kurê wê min birayê min. Got tu kurê kê ye got kurê zerîfkê min. Got bavê te kê got Xelefî Hisênê naso. Got dikerim ke bavo. Li wê derê li nêv gund Mihemed hespê swar bû û Zerîfkê bi dêra hespê girt. Got şêr çî nêr bî çî mêwê keçekû sir'a ez li çimê. Û jê re hilhiland. Bawer bikî ne sekinî ez çû ser topê topçî ser topê kuştin topê êxsîr kirin. Day Zerîfê wisa kir. Na Mihemed Ebdo. Mihemed Ebdo. Wî bircûn. Ah. Û bira jî a Day Zerîfê nav lê da. Nav lê da jî. A nav lê da jê re hilhiland heta gihanê. Ev kuştinê çûne ser. Ah. Eskerê şkênan û ço revîn. Becel vê derê man û xwe de û bawer bikî wa camêra serê xwe da mala xwe matir kuştin û xelkê re qebilî. Ev xwedê wê cih hemû şerol dinyayê nebû. Dawidê Îsa ba rêz eşîrê di me na. Emrê wî çarhayî bû. A a. Bica niha sterhana navê wan tê dikin. A. Belê dinê. Eva Afrîqa hebû, Afrîqa şikest revî ço. Belê temaşevanê ma li hev û diral dosya xwe neviyê Zerîfa Ûsê ji gundê Bekira ma guhdar kir. Belê mam Feramez ma dosya guhdar kir neviyê Zerîfe bi xwe jî gelek tişt behs kir. Min paşê li gotinê yî vegerin. Şer sê şev û sê roja kevê herêma gundê Bekira. Ev herêma gundê Bekira da hawar bi wan nayê û hijmara şervanên wan saet saet gav bi gav kêm dibe û topa avêjin wan û civaka herêmê jî herêma gundê Bekira eşîra ciwana ciwanan teslîm nabin li ber xwe didin hinekî kam wê derê ew bikin Belê. Kere bike. Li di wê dê de wextê Êzîdiya dihinê Xwedayê qeweta Firîq Paşa mezin anî. Firîq Paşa li wê dê de nûneratiya dewletka bi navê Dewleta Osmanî dikir. Ku ji yekem Yemen hikim dikir heta digiha Skandinavya. Heta digiha va mentiqê Balkan. Yani digiha Yunan û giha Kosovo, giha Albanya û giha heta Munşin. Dewleta Osmanî digiha yanî şaxê wê giha bû. Yanî ewî ewî qewetek destî de hebû û qewetka dewletka Osmanî. Yanî însanî feqîrî Êzdî çiyayê Şingalê de. Heta bi Vîn hatibû paytexta. Erê heta Vienna. Hatibû heta Munşin. Erê erê. Heta vêdê Almanya. A hatibû yanî qeweta Êzdiya wî lê Êzdiya jî divîbûn tişkî bikin. Ew tiştê ku bikin lazim a tişkî fîdayî bê. Tişkî fîdayî çawa? Li vê dirê mêrxasê Êzdiya xwe dan pêş. Yanî ew kesê ku dîtin rihê xwe bihûrtin û xwe dan pêş. Weke niha me behs kirî Mihemayê Evdo û ê din Elî Şingalî bavê Çûko her doka xwe fîdayî kir û her doka hicûm kir ser topa. Şerê çiyayî esker nikarî bikê. Ji Şingalê Şinga Êzdiya cihê xwe girtiye çiyê de ew nikarin şerê çiyê bikin. Bi çi şer bikin exlebiyanê piraniya wî bi topa, topa tavêjin wan. Evan got wexta topa têk neçin hingî em nima karin berdewam bikin. Ji ber wê divê em dirêhê xwe bibihûrin û em xwe fêdayî bikin ku em karibin van topa bisekinînin. Di wê dema şerî giran de, di wan saetê şerî germî giran de tesîrek çawa li herêma Bekira bû ew teslîmbûna mentikan? Eşîra mentika çûn hidayetê çûn rayê tesîrek çawa li wan? De ûlo tê gotin wextê ku qetik ji deverkê bê kirin her ber wê zeîfbûneke mezin tê de çêbî. Zeîfbûn mezin ji xwe tê gotin di stranê de dibê em çi bikin eşîra mendika çû hedayetê çû rayê yan jî teslîm bûn. Heke nebûbin misliman jî teslîm bûn. Erê. A. Di wî wextî de jî wextê yekî misliman dibû hingî Firîq Paşa zêr kid dayê û cemedanekî ji vanê reş ev ên dibêjin cemedan destmalekî niha di cemedanê reş hene destmal reş hene gotin serê xwe ew ew jî Firîq Paşa di da serê wan. Heta niha ew bû simbola çi? Simbola da simbola Firîq Paşa. Em dibêjinê niha heta niha jî cemedana yan jî destmala Firîq Paşa. Ew kesê Êzîdî wexta wê dismalê bi kar bînî wê bêjî mana wê te tiştê Firîq Paşa dixwest te kir yanî tu teslîm bûyî. Erê. Tu teslîm yanî diyanetê xwe te berda û tu ketî diyanetkî din. Bandoreke mezin kir lê di wê dê de jî yanî hemberî wê yekê mêrxasiya Êzîdiya rê neda ku Êzî têk herin. Îro jî 400 hezar însan Êzîdî di Şingalê vekişiha lê 100 hezar însan maye çiyayê Şingalê de ewan berxwedanî dîsa berdewam kir û nehiştin ku quwetê yanî van hêzî taristanî yanî van hêzî Xwedê nas nakin bikevin çiyayê Şingalê. Dîsa yanî em bêjin sê rib Êzîdî derketin çiyayê Şingalê ribik ma tê de berxwedaniyê xwe berdewam kirin ser ku çiqas dewletê sed dewlet li pişta wan a. Hêzê wan, qeweta wan nikarin bikevin çiyayê Şingalê û nikarin bikevin çiyayê Şingalê jî. Li gor qenaeta me pêşî jî min gotiye û dîsa dibêjim nikarin bikevin çiyayê Şingalê. Di hingî de jî dîsa Êzîdiya xwe îmanik hebû. Bi xwe, bi qeweta xwe û îmana wan hebû ku wê bi ser kevin teslîm nebûn. Hingî weka me got Mihemayê Evdo hicûm kir ser topê û Elî Şingalî hicûm kir ser topa din. Wexta her du top ji holê hatin hilandin şerê din şerê tifingê kurmancî bûn hingî. Fîşekê bikî û heta fîşekê derxî û barûdê bikî û siwar bikî, Êzdiya jî cihê xwe girtibû, wan karîbû şerkî yanî berxwedanka xwe şikil berixwin. Belê. Erê. Bi kurtasî hinekî dikeve behsa Zerîfa Ûsê bike, ji bo ku me niha êdî derbasî berxwedana wê bibin ji bo ku temaşevan jî baş wê nas bikin. Zerîf kî ya? Hevsera kê ya? Li cem kê ya? Çend zarokê wê hene? Ji kuşan gundî ye? Ji kuşan bina malê ya? Li gor ez Zerîfê nas kim. Zerîf Dibê Zerîfe Ûso, navê rastî Zerîfe keça Ûsvê Doxo. Ew ji eşîra Ciwanan a û ji eşîra Ciwana ji xwe gelek şaxê wê niha jî me behs kir gelek şaxê wê yek şax ji wan eşîra eşîra Bekira. Erê. Eşîra Bekira. Ew xwe keça Ûsvê Doxo ya. Ûsvê Doxo bi eslê xwe divegerhê Xalid. Yeke navî Xal da. Wexta Şerfedîn, Mîr Şerfedîn dikarî xêrî hatî Şingalê di sala 1258 da, di wa dore da hat çiya Şingalê Xal pêre bû. Xal pêre bû û hatin ber mezarê Şerfedîn. Xalid du pîrekî hebûn. Pîrek jê wî çar zarokî bûn û pîrek jê jî du zarokî bûn. Pîreka du zarokê wê wexta xwe dikê zilm lê hat kirin. Wexta Xalid emrê Xwedê kir, du zarokê hebin bi navê Bekir û bi navê Misqor. Erê. Hebûn ti milkê bavê wan nedan wan. Çû gilê xwe kir cem wekîlê Şerfedîn, got zarokê min jî sêwî ne û em jî çi çawa bikin. Gota wan herin wê kora Evdo Na bûna wê di Bekira, cihê Bekira li wê dê ji xwe re ava kirin. Yani li gor çîrokê tê gotin ew dar dan wan armanc jê bû li wê dê nêzîkî ereba bi xweyakê û ereb tadîl wan bikin te ji wan xatirê belkî wan têk bibin. Erê. Ewan ji xwe re çû ew der ava kirin û di wê dê diman. Zerîf bi xwe navê zilamê wê Xelefê Hiseynê Naso ye. Erê. Navê zilamê yê Xelefê Hiseynê Naso ye û Zerîf jî çar bira hene û çar kur jî hene. Navê wan jî Halo in. Çar bira hene bi navê Mehmûd û Hiseyn û Elî û Îdo. Ev her çar birayê wî ne û çar kurê wê jî hene bi navê Qasim û Seydo û Ferhat bi xwe dibê Ferê, Ferhat û ê biçûçkî Talî navî Bircûn a. Çar kurê wê ne. Ew malbata Zerîfa Oso divegirhê bi vî şiklî vî esasî ew wexta ku Şerfedîn hatî hingî Xalid pê re hat di wî herêmê. Erê. Mam Feramez ez dibêjim berî ku vêca em behsa wiha sê rojê şêr bikin tu jî nek li wê der ser biaxivî em stranê jî guhdar bikin. Belê. Stran jî rêzê de heye. Belê temaşevanê hêja niha ev strana ku li ser berxwedana Êzidiya li Şengalê di wê demê de stran hatî çêkirin. Li Şengalê jî ev stran gelkî tê gotin. Em ê niha bi hev û dira ji devê bavê Ferhan Celal Şengalî guhdar. Bavê Bercaz, Osê Mecnûn Bavê Kemal, Elî Axa Bavê Mihê. Xweşmêra şêr û tekbîreke giran danîbûn serê çayê Şingalê. Êzgajiya kesê navê li Babol bin dara zivingê. Gelek hene şadî ve bê dawidê Dêwid bavê Hadîsê denga bankê Mihemed Evdo bavê Sara Sivokê Medo bavê Beca Zosê Mecnûn bavê Kemal Elî Axa bavê Mihêm Egîtê mala bavê Mûn min xebate qembê rabûn û lebirînê Destê xwe çemaqê banzî va sidmekê Gulî sorê wê zirya Cezê esker û nevî amê bifikînê Mera bira me fera me lerda nema me fera me li ezmana ma Xwedê Ji destê me de nema wina xêra xwe bandarê tivingê. Dengê min dernayê Dengê top û tivingê Firîq Paşa Agirê Xwedê berdabûne vê dinyayê Manganî çûne di xaletê çûne rayê Serê sê rojî temame dengê tivinga Alî Axa bavê min himijkê ku gabarê nayê Axa destê tingê şêrê Elî Eliyê şêr bê Ticar û ticara deng jê nayê. Evdarî kûrana kûr bimbara Givgeliyê kêro ketim hekîtê mala bavê min o serê sûkê Îgrana bê lûkek eskerê Firîq Paşa Girtbû gundê Bekira hetanî Gêdûkê Gelekene şadin ji vezê dawidê dawê bavê Hadîsê denga Banikê Mihemed Ebdo bavê Sala Sivokê Meto bavê Berca Zoşê Mejdîn bavê Kemal Elî Axa bavê Milhêm Egîdê mala bavê min û xebateke mêra bin û nebilînê. Me re îşella bizna Xwedê Rebbil Alemîn me vê zibê berê eskerê Firîq Paşa ê çaye Şingalê bi nexwe bana bajarê Kerkûkê. Em Kurana Bekira gelê kêro ketim hegîtê mala bavê min û bavkeneke. Hegîtê mala bavê min û bavkeneke. Medîn û bala Xwedayê Elwa beyana sibê destê eskerê Firîq Paşa de xirînê kete topan û mertelyoza. El destê beyayê Êzidiyana xweş tê dengê gidigidê tivinga. Gelek hene şadin ji we tê Dawidê Dawid bavê Hadîsê denga Bahinke Mihemed Ebdo bavê Sala Sivokê Meto bavê Bercas Osê Mecdîn bavê Kemal Elî Axa bavê Milhêm Egîdê mala bavê min û xebateke bêra bûn li bilînê min. Mala nav û namûsa xwe de şerê Ezîrê danê wê varê girana ketiya ser milê mîza mala koçeka. Çûne dixaletê çûne rayê Serê sê rojî temama dengê tivinga Elî Axa bavê min hemijkê û gabarê nayê Axa destê tinê şêrê Elî Eliyê şêrê Ticar û ticara li vê dinyayê deng jê nayê. Temaşevan hêja me stran ji devê bavê Ferhan guhdar kir. Em silavê xwe lê kin û em jê hêvî kin eger dengê me bike ku vê stranê demekê carekê derfet hebe li binê dara zivingê aliyê milkê feqîra li Kersê karibê li wir cihê ku wê demê rêberê Şengalê, rêberê Êzidiya tê civîn çê kirîn karibê li wê derê bi dengê xwe yê xweş bêjê em spasiya wî dikin. Mam Feramez me stran guhdar kir. Belê. Di nava stranê de hinek nav tên derxistin, hinek nav li şûna wan tên gotin. Neviyê Zerîfa Ûsê bi xwe jî gotinek pir xweş got. Ku hin nav tên gotin ku ez karim sond bixwim belkî hîn gihê nebûbûn. Behsa Dawdê Dawid kê. Ez jî zana min wilo yanî ev dewra mezin jê re hat dîtin lê tê di strangê de tê dîtin lê ser erdê. Li şûna navê Zerîfê navê Dawdê Dêwid hatiye bi cih kirin. Em ê gavek du wê behs bikin çima ew neheqî di nava vê stranê de li wê jinê, wê şêra jinê hatiye kirin. Em ê hinek gavek din bikin. Lê ka di destpêkê de berî ku em derbasî şîrove navaroka stranê bibin, karakterê Zerîfê karakterekî çawa bû? Tu karê çawa behsa wî bikî? Zerîf bi xwe yanî qaremanekî, qahremanek bû ji civaka Êzdî. Qehremaniya Zerîfê tê xuyakirin ku pîrek di civaka Êzdî de ne kêmtir ji zilam a. Ne bi aliyê mêranî ve, ne bi aliyê mêranî ve û ne bi aliyê qencî ve û wilo jî berxwedanî bi di pêşiya dîroka Êzdiyatiyê de ku tê naskirin, wilo pîrek tê naskirin. Yanî wextê vegerin tarixa Êzdiyê wextê Someriya Wextê Someriya, wextê Horiya em dîsa dibînin navê pîrekê tê gotin navê Înana. Yanî xwedawend, xwedawend bi navê pîrekê tê naskirin Înana. Yanî tê wê maneyê ku pîrek cihkê xwe yî herî pîroz di nirwê Êzdiyadiyê de digirî. Zerîf ji vê dê de ew simbola wê Înanaya ku xwedawendê di hingî de weke wilo hate naskirin, di vî wextî de wilo bê naskirin. Yek. Ya di dua yanî Zerîfa Ûso min got pêşkê berî kêlîkê ew dînamekîya şer ku hat berdewamkirin bi mêranî ku ne ji Zerîfê bûwa û ne ji ya Elî Beg bûwa û ne ji ya Mihemayê Evdo bûwa belkî ew şer berdewam nebûwa. Belkî xavbûnik çêbûwa jî. Belkî xabûnka xweşik jî şê bûwa. Yanî li wê dê wextê ciya Elî Begê dibêjiyê dibê ku tu teslîm bibê, tu teslîm bê her tiştî min li te heram a. Em tên cem ciya Mihemayê Evdo. Erê. Dîsa ew mêraniya Zerîfê di hundirê wê de weke pîrek nekîme nekîmî mêraniya Zerîfa Ûsoya. Yanî çar Mihemayê Evdo ciya Mihemayê Evdo. Yanî Zerîfê çar birayê wê hene niha ma navê wan jî got şer de bûn. Çar kurê wê jî hebûn. Sê kurê wê şer de bûn. Bircûn li cem bû Bircûn bi çûçik bû li cem ciya xwe bû. Mihemayê Evdo çav dirê şer a. Mehîna Mihemayê Evdo hevsarê wî destê wê de ye û qelûn destê wî de qelûn li xwe û li tifercê li şer. Ciya wî got Mihema got law got tu tirsî ez dênê xwe dim ta. Heke tu bixwazî tu xwe veşêrî yanî bazê ji bo te nekujin cihê herî baş tu bikevî ûrê me. Belkî tu di wir de bê veşartin kes te nebînê. Lê tu nikarî xwe veşêrî. Zerîfa Ûso got Mihema Evdo got şer berdewam e û camêrê Êzdiya dîke hatiye kuştin ê got ê got qîr qîrê wan a tê Li wan difericê weke na hewlê te ya, na xema te ya, çi ya? Em cesaretê didin va xorta bi navê te, em behsa ji va xorta re behsa te dikin, tu cebha herî pêş de yî, tu berxwedêr î. Ew ê yanî ewan her duka weke min niha got, ewan cesaret yanî dînamîkî ê qeweta ku dan vê berxwedanê îcem van her sê pîreka bi şikilkî rast a ê di kozika jî di nav di xwe dan. Ê di kozika jî nav di xwe dan. Weka Elî Şingalî, weka dîsa Mehmayê Evdo min nedibêjin em jê kêm nekin, em bêjin wela Mehmayê Evdo kêm e na. Lê dînamekiya şer. Ji ber qehremanê vê destanê, şervanê herî ku hêvî, civak hêviyê jê kir Mehmayê Evdo e. Yanî. Di vir de wilo tê gotin. Lê heqîqeta wê Mehmayê Evdo bi mêraniya xwe ne mêrtir bû ji ji Sifûkê Mato. Yanî Fûkê Mato wextê çû muqabela yanî çû gotûbêjê bi Firîq Parşarikê dirêhê xwe dirêhê xwe bihûrt. Zanî wê vegerê. Di dema muzakerê de. Dema muzakerê, dema danûstandinê de wextê çû. Gelo vî vî zanî bûye sax vegerê? Na. Elî Şingalî weka wî hicûm kir ser topê. Wî hicûm kir ser topkê, Elî Şingal jî hicûm kir ser topê. Ewî bi xwe jî heta Mihemed bi xwe ji Zerîfê tirsa. Yanî mêraniya Zerîfê xweyakê bêhtir ji mêraniya wî jî bû. Weka qehremanê mêr bûn. Yanî em em wan her doka din ber hev êno mêraniya Zerîfa Ûso bêhtir ji mêraniya Mihemed Evdo bû. Çima? Ew digot hema ez Zerîfê nebînim. Yanî li gor çîrokê re tê derbas dibê. Digot hema ez Zerîfê nebînim. Ji ber Zerîfê bê sebeba kuştina me. Zerîfê gotê got çê got goma ka zarê te got zarê min birayê Mihemed Şer in. Bircûn cem bû, çûçik bû Bircûn. Bircûn got ez ê ji bere bedila cihê xwe ve werim ez ê hicûm bikim şer. Zerîfê got ne got ez ê bi te re werim şer. Hingî Mihema li hespê xwe siwar bû. Yanî ceger carna jî ji mecbûriyek mêraniyê rast bî. Carna mecbûrî yek li mêraniyê rast bû. Li hespê xwe siwar bû. Bi xencerê got ez ê hicûmî topê bikim. Her êzdiya gotê got wilo çênabe vî şikilî. Got welleh ez ê hicûm. Madem halo tê gotin bi xwedê ez ê hicûm. Yan ez ê bê kuştin û yanî ez ê ê ser topê Ez ê vê topa navbera me û sivokê me to ku hawar bi me ve nayê rakim. Ew topa ku di qesf dikin yan li êzdiya dixistin rabû hicûm kir ser topê ê çawîşê ser topê eskerê ser topê ê berpirsê topê tavêt çû ser kuşt. Ê din jî Elî Şingalî kuşt. Wexta topê Firêb Paşa hatin sekinandin, hêdî Firêb Paşa nima karîbû şer bike. Nêzîkî hezar însanî ji hezar eskerî ji ê Firêb Paşa hat kuştin. Firêb Paşa dên dayî ku wê hemûyî bên kuştin. Nima karî şer bikin Mêzdiya re. Hêdî şand pey Êzdiya ku werin em ê lev rûnin û ka em çi dixwazin û çi dixwazin em vê nebikin ku ser çava. Mam Firamez gelo ku Zerîfe Husê ev berxwedan nekiribû. Rewş wê çawa bûa? Xwedê Wê êzdî ketibûna çi halî? Niha jî min got, min got ku ne ji wê dînamîkî û nav têdanê Zerîfê û mêraniya Zerîfê bêhtir ji mêraniya zilamê êzdiya bû. Yanî pîrek mêraniya wê ez weke ez dibînim mêraniya weke pîrek bêhtir ji mêraniya êzdiya zilamê êzdiya bûa belkî êzdî xaf bûna. Yanî ew berxwedanî ku bikirina belkî ew berxwedanî nehate kirin. Me li stranê guhdar kir. Erê. Me dosya neviyê wê jî guhdar kir. Neviyê wê bi xwe jî stranbêjiya Şengalê rexne dike. Dibê navê pîrka min jê hatiye. Dibê wê qas berxwedan kir. Sê şev û sê roja li ser piya bû. Kozik kozik li hegît û xweşmêrên êzdiya digeriya. Nav di wan dida. Mihemayê Evdo anî. Nav li Mihemayê Evdo jî da. Û navê wê di stranê de nina û ji bi xwe jî rexne dike. Vîca ez ji we bipirsim, we bi xwe niha stran guhdar kir. Belê. Ne tenê bavê Ferhan navê wê nabêje, hemû stranbêjin Şengalê navê nabêjin. Navê wê nabêjin. Navê nabêjin. Ne ku em bavê Ferhan rexne kin. Em hemû stran. A. Gelo çima navê wê di stranê nayê gotin? Sedemê ku navê wê ji stranê hatîn dûrkirin çi ne? Xwedê ez dibînim zilmeke mezin a lê Mixabin ew kesê ku ew stran gotin ew qîmetê ku lazim bidin pîrekê nedanê. Yanî qîmetê wê mêraniya wî, mêrîna wê pîrekê nedanê. Yanî gelek tişt bandorê derûdorê me li me bûna. Em nikarin înkar bikin. Kêmkirina cihê pîrekê, ser ku cihê pîrekê di civaka êzdî de cihekî gelkî pîroz e û daîmen heqê pîrekê gereke civaka êzdî de neyê windakirin. Yanî em werin weke min got di wextê Someriya de Xwedawendik jî navê Înana bû pîrek bû. Ew wan tarîxa Êzdiya ya nû di wextê Meyan Xatûn de, Meyan Xatûn tu nas dikî? Erê. Ciya Mîr Tehsîn, pîrka Mîr Tehsîn, ciya Seîd Bega. Ew ê bi sê mîra re hikim kir. Meyan Xatûn bi sê mîrê Êzdiya re hikim kir. Bi zilamê xwe re Elî Beg, pê re çû Nefyê, bi kurê xwe re Seîd Beg, heta emrê Xwedê kir, bi neviyê xwe re Mîr Tehsîn û heta çû ser dilovaniya xwe. Anî dînê xwe bidinê pîrekek hikimkî il diyanetkî il civaka êzdîtkî pîrekek. Yani ew mêraniya ku bi Zerîfê re ne ku min di alîkî de di nav êzdiya de tenê pîrek wilo yanî pîr ji qîmetê pîreka berî êzdiya min nebihîst di tarîxê de ku pîrekek bûye serokê civaka wê civakê. Yani nav dewletê heta Ewropiya û xeyrê Ewropiya jî Di demên berê de ne? Di dema berê de. Ama di nav me de hebû. Di wextî de. Erê. Di wextê ku Meyan Xatûn bû serokê Êzdiya, bû serokê bû mîra Êzîdiya, mîra yanî berpirsê olî û dî û civakî, di wextî de kesek serokatî nekir di nav Êzdiya de. Yanî qîmetê Êzdiya, Êzdiya gelî qîmet da pîrekê. Xatûna Fexra. Em werin ser cihê pîrekê nav Êzîyê de dixatina fexra heta niha îro Êzîdî rojîkê digirin salê de carkî rojîkê digirin ji bona xatuna fexra. Ji bona pîrekê yanî xwedawendê di nav Êzîya de xwedawendê wîladetê li cem Êzîya bi navê xatuna fexra simbola wê ya rojîkê jê re digirin. Yanî ev qehremaniya Êzîdiya ya pîrekê heye. Heta di nav qewl û beytê Êzîdiya de jî cudayî di naqaba pîrekê û zilam de na çima em wê cudayî dikinî? Em wê qewlê te xwest ji xwe te ew bike, em kerek em wê qewlê tu ji me re bêje. Ew jî wê dî. Yanî sebeqa qewl beyta şêwira dibêjî divê padşa nêr û mê dana. Ew ji dua padşa na. Wek hev in li ezmana. Wek hev in li ezmana. Yanî zilam û pîrek ferqî û cudayî di neqeba wan de nina li cem Xwedê. Careke din sebeqa qewl ya din dibêjî divê bizava dinê ew in. Yanî zilam û pîrek bizava dinê ew in ji kok û binyad de wek hev in. Ji kok û binyad de wek hev in. Yanî zilam û pîrek li cem êzdiyatiyê di ola êzdiyatiyê de cudayî di neqeban de ne û her du wek hev in. Hem li cem Xwedê wek hev in hem jî bi qedr û qîmet wek hev in. Di qewlê Şêx Heserî de jî di mesela mîratî û levbarkirina mîratî dîsa divê pîrek û zilam wek hev bin. Yanî hebûna wan, heqê wan divê wek Ew ew heybiye ku ku Şengalê mesela difikirin, dibêjin jineka eyb a em navê bikin stranê ew Ew ne ji êzdî hatiye. Ew eyb ji ku hatiye? Ew ji derûdorê me hatiye. Yanî civaka derûdorê me ya ereb derûdorê me meselen li cem ereba di wextkî de wexta zarok dibû re saxî dikirin erdê veşartin. Zaroka gotbû keçik bûa, keçik bûa bi saxî dikirin erdê. Erê. Dikuştin. Yanî ew kuştina zarokê keçik yan jî bêqîmetkirina pîrekê di civaka me de peyda nebû. Dîtina jinê wek aletkî tenê ji bo zewacê. Ne ji cem ma. Ne ji cem êzdiya weke niha me gotî heye. Yanî sebeqa vê qewlê din jî ê bêta şêwra dîsa dibêjê dibê heke hat û mêr mirî mal heme nede kurdî. Nîv bo keçiyê, nîv bê jinê, ê ma bide kurî. Yanî bi dêhnê xwe bidinê nû keçik û kurik di mîrat de di heqanetê de weka hev in. Yanî jina êzîdî bi qedr û qîmetê xwe gelkî jî qedr û qîmet û civaka êzîdî de. Civaka niha jî heta di wextê niha de em berî werin niha Şingalê û berxwedaniya keçikê êzîdî ya ku niha raşna sîlah û şer dikin li çiya Şingalê de. Berî wan jî hebûn. Niha meselen li cem de Nûriye Kespîr di qiyada Hizbkê de şer dike, di qiyada Şoreşkê de ya. Ev yekê Êzdî ya. Binevş Agal, Binevş Agal ew jî yanî ew jî serokatîka hêzka mezin heta Cizîrê de şehîd bûne. Yanî em dênê xwe bidinê keçika neşt neşt hevalê wê bên kuştin. Neşt hevalê bên kuştin. Got hevalê xwe xwe xelas kin ew ê wê li ber xwe da wê xwe da fêda îş bona hevalê xwe. Li vê dê di fermanê de di fermana heftê di vê 74 de di siyayî ve heşta de yanî viyan dexîl ew jî keçika êdî em em bêjin nebêjin em çavê xwe bigirin ji meseleyê siyasî re em li ser karakterê jina êzdî rûnin. Di pêşberî 300 însan ku 75% heta 80 hevalê DAIŞ in, hevalê mucriman e, di pêşiya wan de sekinê dibêjê hûn di bin rayeta Allahu Ekber de we miletê em qeland. Yanî ev tişkî ser ku nûnerê bi navê Êzdiya di Berlemanê Iraqê de ya. Yanî nûnerê bi navê Êzdiya di nûnerê Iraqê de ya û simbêlê wî jî hena lê li tanişta wî li tanişta wî keçikek sekinê hamberî van kesê tundrew de û dibêje wan huwa miletê me qilandê. Îro mesela ev keçika me emrê 25 sal in Nadia temamê dinyayê bin guhê hev da. Yani mêraniya wê mêranî nekê min mêraniya yani meclisê ruhanî em dêhnê xwe bidinê çiqas kar kirin ji bona êzdiyatiyê û van pîreka çiqas kar kirin ji bona êzdiyatiyê. Em bidin ba em bidin ber hev. Ji ber we em ê werin vegerin bêjin pîrek di êzdiyatiyê de çiqasî bi qedra û qîmeta û pîroza wilqasî jî berxwedanî li cem heya. Wilqasî mêranî li cem heya û mêraniya wî di gelek dever de dijî bêhtir ji mêraniya zilama. Mam Feramen ji bo ku ev stran li orjînalê xwe vegerê. Belê. Divê çi were kirin? Divê ew bê kirin ku navê van kesê zilim li wan hatiye kirin heqê wan wan vegerê. Niha hin carna di mehkema de tên mehkemekirin zilm li wan bê hikim dikin çend saleke kine hepsê wextê wan berdin ew heqê wan li wan vegerê. Gor qanûnî. Ev kesê ku zilm li wan bûyî, ê ku navê wan nehatiye gotin û dora wan sereke hebû di vê meselê de, gerek e ew kes heqê wan careke din li wan bê vegerandin. Heqê wan yanî Zerîfa Oso bê naskirin di nav xelkê de wê çi kir di vê di vê şerî de. Yanî bi niha ji me got wextê Zerîfa Oso ne tê de bûa û ew mêrxasiya wê nebûa û ew cegerê wê nebûa û her çar berê xwe neşandine şer û her sê kurê xwe neşandine şer û û xwarin çênekira bi destê xwe li kozika li ber li ber fîşekê top û temetîk û metilyozê got Osmaniya yanî şerê Osmanî ê Frîq Paşa ta tevê te wa êzdiya gelo wê zanîbû wê fîşekê li wê kevê ya na. Bi ser wê de jî ew ê tirs nas nekir. Erê. Tirs nakir nas nekir û li wa kozika digera xwarin ji wa re çêdikir dibir û nav di wan da. Yanî şerê wê ku wê wê kir bêhtir şerê wan kesê ku di kozikê de rûniştiye ka fîşekê wê bavêjê nevêjê. Vêce ev kesê halo ez dibînim hinek nav jî derbas bûn tê de ew dewr li gor ez zanim nehat kirin. Nehat kirin. Dor dewreke mezin ji wan re hat dan. Berî pêlikê jî min straneke nû hatiye çêkirin dîsa li ser vê berxwedana Çiyayê Şingalê mixabin. Navê kes na di wê stranê de derbas dibê, ew kes qet ne layiq in ku ew nav bê gotin. Qet ne layiq in ew nav û ew ew pesn ji wan re bê dayîn. Muqabilî wan kes nî ku cegerê xwe di di rihê xwe dayina navê wan dîsa derbas nabê. Yanî mixabin, mixabin tişkî gelkî. Bi dilxwaziyê re ye. Nabê dilxwazî stran dîrok a. Strana Êzîdiyatî gotê gotin li cem Êzîdiya stran ne bi cem Êzîdiya tenê li cem temamê dinyayê stran dîrok a. Ji ber ma Êzîdiya nikarî bi dîroka xwe em binivîsîn heke me nivîsand hat windakirin. Hat windakirin, hat şewtandin, hat dizîn, çilo çê bû winda bû, tune bû. Em mecbûr bûn ku wê dîrokê weke çawa me qewl û beytê xwe di serê xwe de ezber kirin. Em mecbûr bûn ku em dîroka xwe dîsa bi strana ezber bikin û ma ew tiştê ku li ser Êzîdiyat hat kirin li ku derê di va strana de dihat tomarkirin. Yanî ev strana gotiye ku tu dîrok a. Tu nikarî dîrokê tezwîr kî. Yanî tu ji heqîqeta wê yanî rastiya wê derxî xelet e yanî zulm ka. Ma Feremez ji bo ku Zerîf, Zerîfa Ûsê, Zerîfa keça Ûsê Doxo qehremana vê berxwedanê. Belê. Carek di were di nava Êzidiya de bi taybetî li Şengalê were jiyankirin. Divê em çi bikin, divê çi were kirin? Ez dibînim ew Zerîfe Oso niha hatiye sakirin. Hatiye sakirin. Ji ber niha bi deha bi deha keçikê Êzidiya yan jî jinê Êzidî heke zewicî bin. Îro di wextê hazir de li Çiyayê Şingalê dîsa sîlah li milê wan e. Û dîsa di metres em bêjin ya jî kozik ya jî senger yanî cebha de ne ew şerê van kesê zalim dikin. Yanî ki Zerîfa Oso bê himdî ma hatiye xulqandin. Bê himdî ma. Em bêjin nebêjin ew Zerîf îro hatiye xulqandin lê ew navê Zerîfê gereke bimînê. Gereke ew nav bimînê. Ew qehremanî yanî Zerîf wexta bê navê gotin navê qehremaniya jinê bê Ser ziman in û di wî wextî de jineke êzidî vî çaxî halo bû. Jina êzidî ji xeyrî Zerîfe Osû jî hatiye xulqandin. Dîsa mesela em bêjin di şer de pîreke êzidî dema çe pê re bû yek ji wan Rabîa kuşt. Dema çe kiribû berîka xwe yek ji wan kuşt. Ev jî Zerîfe Osû ye. Ev keçikê êzidî ku dikevin destê wan û xwe dikujin. Nahêlin çepal bibin. Xwe dikujin. Çilo yanî ew diyanetê xwe terk nadin. Pîroziya xwe terk nadin, xwe dikujin, yani rihê xwe winda dikin, ji bona xatirê çi? Ji bo xatirê ew karekter, ew sîfet, ew mêranî, ew pakijî, ew ew olnasiya îmana wan bi êzdiyatiyê çawa Zerîfa Oso li ber xwe dan, ew jî berxwedana wan jî bi wî şiklî tê kirin. Mam Feramez dawiyê de ji xwe em ber bi dawî tên. Fermana Omer Wahîb Paşa fermana 2014 ya sê tebaxê 2014 hatû tê berhev. Dikarî çawa binirxînî tiştên ku em jê ders bigirin çi ne? Ji xwe em werin ser encam yan jî ehdaf em bêjin hedef yan jî armanc. Hedef jê çi bû? Hemû fermanê tên serê Êzdiya hemû ji bona tinebûna Êzdiya ye. Mesela em bêjin mînak baş da te got di dema ya kevin de ya Omer Wahîb Paşa Zerîf yek bû. Di dema îro de Hêza jinê YPJ Şingal ava bûye, ji mêre bêtir in û ji mêre berxwedantir berxwedanên meztir jî kin. Şer dikin, silah li milê wan e, natirsin. Yanî em bêjin guhertinek mezin e. Zerîf yek bû, ev bi seda bi hezaran e. Belê. Kerem bike. Ji me tê xwestin weke Êzîdî em derzê bigirin ku armancê van kesê ha li me dikin tinebûna Êzîdiya ye. Em wê tinebûnê bisekinînin. Em çawa bisekinînin ya esasî tifaq e. Tifaqa Êzîdiyatî ye. Îro tifaqek li wextê Firîq Paşa de hat kirin û çawa me dît lev civîn Êzîdî çev û rojkê de lev civîn û karî bi tifaqeke xwe çêkin û qiyadeke xwe serokatiya xwe çêkin û danûstandinê bi Firîq Paşa re bikin û Sifûkê Mato di di rihê xwe bi hûrt û çû cem Firîq Paşa bi pîreke Êzidî bi xwe re bir. Wek serokê Êzidiya. Weke serokê Êzidiya di rihê xwe terceman bi xwe re bir. Pîreke Êzidî pê re çû bi navê Eyşo bû li gor tiştê min his kir. Ew zanîbû zimanê Tirkî û Erebî û Kurdî pê re çû di rihê xwe bir çû danûstandin pê re kir. Ji ber çi? Ji ber wî zanîbû tifaq li pişta wî heye. Qewet li pişta wî heye. Wextê nizanîbû qewet li pişta wî heye, belkî wî jî nikarîbû herê muqabilê Firîq Paşa rûnê û gotûbêjî pê re bike. Îro di wextê hazir de çima Êzîdî di vî halî de ne? Anê dînê xwe bidin Şingalê, dînê xwe bidin Şingalê. Ew tiştên hat Şingal de ne li razîbûna Êzîdiya ye. Êzidî ji wê tifaqa ku niha heyî di nav Êzidiyê de hem alîkî razî ne hem jî hê jî tê xwestin ku tifaqa Êzidiya bêhtir ji hal û çê bê. Ta karibin Êzidî cihê xwe hêndî di civakê de, di nav dewletê de, di nav dinyayê de cihê xwe bigirin. Baş em gelek spas dikin Mam Ferames ji bo ku tu hatî beşdarî vê bernameyê bûyî. Gotinên te dawî hebin? Gotina min dawî ye dibêjim saeta we xweş û xizmeta we tev de qebûl ev kesê xizmetê dikin di vê stûdyoyê de û hêviyê me hene ku Êzîdî hevdê tine nekin, Êzîdî li hev vegerin û Êzîdî tifaq bikin her serê serî herî her tiştî tifaqa bi tifaqê yekê karibî her tiştî bikê bê tifaqî kesk ma ti cara qedr û qîmet nakî. Gelek spas dikim ser çava hatî. Belê temaşevan hêja li vê derê jî em gihiştin dawiya bernama xwe heta du heftiyê din bernameyekî din bimînin nava xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.